دربارê pêşangeha îro de ew pêşangeheke giranbiha û guncaw e ji bo zimanê Kurdî. Ji ber ku ev roj roja zimanê Kurdî ye, em dikarin wek cejna wê binav bikin. Zimanê Kurdî bi folklor, stran û wêjeya xwe zimanekî gelekî dewlemend e. بتذكر Tê bîra min çawa pirtûkên Kurdî danîn hûyê wan di nixûmandin û bi dizî ve dişartin da ku bixwînin, pê bibin û zimanê Kurdî belav bikin. Niha rewş hinekî pêş ketiye vebûn û derfet çêbûyî ji bo xwendin, hînkirin û hînbûna zimanê Kurdî û berfirehkirina têgê, peygî û wateyên wê û herwiha danîna pirtûkan. Helbet pêşangeyan jî çalakî û bernameyên ku me li daxistin dibin navê zimanê Kurdî mafê me yê rewa ye. Lewma girîngiya pêşangehê di bingeta zimanê Kurdî ye. Nivîskarên ku bi zimanê Kurdî dinivîsin handanê didin xwendinê. Herwiha girîngiya pêşangehê ew e ku em nêzîkbûna çandî dibînin. Bo nimûne pirtûkên me hene ku ji Weşanxaneya Aram li Bakurê Kurdistanê hatine. Herwiha pirtûkên bi zimanê Soranî ji Bakur û Başûrê Kurdistanê jî hene.